Lemidyata Merdin'i Reveber'in Liseye Şehit Mehmet Sait Barış turnuvaya futbolu organize kirin. Ojipoli nehde yansıda udonzan gelektiğim beşleri turnuvaya bun. Turnuva ve panzer ojan devam bike u Reveber'in dibistani duhazın ku ev ve turnuvaya jimmekte bendin raji bejin minak. Liseye Şehit Mehmet Sait Barış Almidyada Merdin'ij bu xwendekarên xwe çalekên cudaldar dixe. Herî dawî turnuvaya futbolê organize kir. Edward ama xwast ku öğrenciye ma halo ji tiştê teknoloji ji bağımlılık ji tişta biçekî dûr bikevin û beden olarak jî fiziki olarak taqana bêhtir halo sağlam jî çêbin û me got me halo vê turnuvayê jî vazaroka em ê biçekî wilo kêfa inece yani. Ji polên neh, deh, yazdih û duwazdihan gelek tîm beşdarî turnuvayê bûn. Avlo mutrema avlo vat işte jo maçı titen vaytin nike hoş titen am zah şu mutre frasina am zafiş mutre titen. Turnuva valla معناه زلمش كنا قالك am كيف خوشن am heyecanlıyna am melizin peki aktivite keyif ama. Armanca turnuvayê jî ew e ku xwendekaran teşwîqî sporê bikin. Hateşkerê kirin ku wê maçên futbolê pazdih rojan dewam bike. Em ji bu maçı hatin kaskadine ve şagirtime ve dest maçı bikin. Ji bu wan serkeftin dixwazim. Di dawiya maçan divê diyarî yirmekî qupe û madalya bidin tîmên serkeftî. Li Antabê şaredarî